شر و پفچونên giran di navbera çekdarên Qesedê yên serbipeyê ve li dijî rêxistina Daişa teror li dawiyên cihê Daişê li parêzgeha Dêrazorê ji sê mehan ve hîn berdewam in û bilafirên şerker yên hevpeymaniya navdewletî li deverê berdewam li esmanên deverê cihên terorîstên Daişê armanc dikin û ya herî dawî jî çekdarên Qesedê hewl dide ku dawiyên cihê rêxistina Daişa teror li bajarokê Hecîn li Rojhilatê Gundewarê Dêrazorê kontrol bike lê berevaniyek tund ji aliyê Daişê ve tê kirin. Rawangeha Sûrî ya mafê mirovan hejmara kuştiyan ji her du aliyan ji destpêka şer li Dêrazorê belge kir û eşkere kiriye ku hejmara kuştiyê terorîstên Daişê ji dehê meha Îlûna Borî ve gihişt 897. Herwiha 520 ji çekdarên Qesedê yên ku ji destpêka şer li dijî Daişê jiyana xwe jî dest dane. Li aliyek din Rawangeha Sûrî hejmara xelkê sivîl yên ku di encama şerê di navbera Qesedê û terorîstên Daişê de jiyana xwe ji dest dan belge kir û ragihand ku 324 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan, di nav wan de 113 zarok û 43 jin hebûn. Her li gorî rawangehê ku di çend demijmêrên Borî de nîzîka 1300 welatiyên sivîl ji jin û zarokan karîn ji deverên di bin kontrola rêxistina Daişê ya teror de derkevin û hejmara welatiyên sivîl yên ku tanha li deverên di bin kontrola terorîstên Daişê de nediyar in. Li gorî ji derên xwecehî yên ku karîn ji deverên di bin kontrola Daişê de derkevin ku terorîstên Daişê bi kiryarê sêdardanê radibin li hember welatiyên sivîl yên ku hewla derketinê dikin.